Paronaya sînoran û faşîzma sînoran. Felemez ulu. Di dîroka siyasî ya Rojhilata Navîn de dewleta Tirk ti carê wekî salên dawî rûyê xwe yê dewleta Şerê Taybet bi vê rengî aşkere nekiriye. Di daxuyaniyên dawî yên Wezîrê Karên Derve Hakan Fidan ne tenê daxuyaniyên dîplomatîk in. Ew îlankirina stratejiyeke tunekirinê ne ku sînorên hiqûqî û exlaqî yên navneteweyî bin pê dike. Ev nêzîkatî ku Kurdan li her derê wekî metirsiyeke hebûnî dibîne, nîşana krîzeke kur a dimêjiya dewletê de ye. Hakan Fidan aşkere li xwe mikûr hat ku li Rojava bi nesaziya gel, çavkaniyên enerjiyê û qadên jiyanê yên Kurdan hedef digirin. Ev li gorî peymana Cenevreyê sûcê şer e. Li dewleta Tirk bi hinceta parastina rewa, hiqûqa navneteweyî wekî amûreke manîpülasyonê bikartîne. Pirsa herî giring ev e. Dewletek çawa dikare li welatekî cînar bi bexwedî mafê müdaxalekirinê. Bersiv ne di hiqûqê de, di bêdengiya hêzên global de veşariye. Di serî de DYA û hêzên navneteweyî bi vêxistina lambeya kesk ji bo êrişên Tirkiyeyê dibin hevparê vê sûcê. Ev cesaret ji ber hevdana berjewendiyên NATO û bazirganiya jeopolîtîk de. Gefên Fidan ên li ser Şengal û Mexmûrê rûyê herî tarî yê vê siyasetê ye. Şengal birîna herî kur a gelê êzîdî ye ku piştî fermanê xwe birêxistin kiriye. Mexmûr jî qadeke penaberan e ku qaşo dibin çavdêriya neteweyên yekbûyî de ye. Dema ku Hakan Fidan van deran dike hedef, bi rastî peyamekê dide hemû Kurdan dibêje hûn li ku bin, dibin kîjan statûyê de bin, heta ku hûn îradeya xwe ya azad biparêzin, hûn hedefa me ne. Ev ne têkoşîna weke ku ew dibêjin li dijî terorê ye, ev têkoşîna li dijî statûya Kurdî ye. Dewleta Tirk ne tenê di nav sînorê xwe de, naxwaze ku Kurd li derveyê sînorên wê bibin xwedî îrade û nasnameyeke siyasî. Tevî ku Rêber Abdullah Öcalan li İmraliyê ji bo aştiyeke mayînde û çareseriyeke demokratîk derî vekiriye, dewleta Tirk bi zimanê çek û gefan bersivê dide. Ev êrîşkarî nîşan dide ku mejiyê dewletê yê ku bi tirsa sewrê hatiye perwerdekirin, nikare diyalogê wekî rêbazeke çareseriyê qebûl bike. Ji bo wan her destkeftiyeke Kurdan li Rojava an başûr wekî parçekirina Tirkiyeyê tê dîtin. Lewma, dema li hundir behsa pêvajoya aştî û civaka demokratîk dikin, li derve bi balafirin bê mirov li dijî îradeya gelê Kurd sûcan dikin. Ev durûtî stratejiya perçiqandin û teslîmgirtinê ye. Teza ku dewleta Tirk li ser xwe ava kiriye, li ser bingeha ewlekariyê û li ser hesabê tunekirinê yê dine. Lêbelê ev tez di bingeha xwe de lewaz e. Ji ber ku dijminatiya li hemberî gelê Kurd Tirkiyeyê ber bi îzolasyoneke herêmî û krîzeke aboriya kur vedibe. Çavkaniyên ku divê ji bo gel û demokrasiyê werin xerçkirin, ji bo bütçeya Şerê Taybet û teknolojiya şer tê veqetandin. Di encamê de gefên Hakan Fidan nîşana hêzên înin, nîşana asêbûnê ne. Dewleta ku nikare pirsgirêka xwe ya herî mezin bi aştiyê çareser bike, neçar dimîne ku her tim sînorên welatên cîran bin pê bike û li dijminên nû bigere. Li îradeya gelê Kurd a ku li Rojava û Şengalê li hemberî Daişê serketin bi destxistiye, îspat kiriye ku bi gefên li ser medyayê û êrişên teknîkî nayên teslîmgirtin. Pêşeroja Rojhilata Navîn wê ne bi fermanên mîmarên Şerê Taybet, lê bi îradeya gelên ku daxwaza jiyana hevpar û azad dikin were diyar kirin.